Bele temaşvanê can hejî di stûdyoyê de birêz Ehmed Mihemed Emîn berpirsyarê şaxê Herêma Kurdistanê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava li gel me mamoste Ehmed tu bi xêr hatî. Destpêkê de ez dixwazim behsa vê çalakiyê vê seyrana ku hatî sazkirin û birêvebirin tu behs bikê çawa hate amadekirin û çawa birêve çû. Gelek spas ya we dikin kanala Ark TV. Gelek spas. Bi rastî ev çalakî hat bîrokiyek ku em karibin wek ku yekîtiya me her sê parêzgehî û hemû cemaetê me li hemû bi hemû tlabê wê nakê û êmê Rojavayê Kurdistanê li hevdû bigirê. Amadekiyek ku bijin amadekariyeke baş rastî hate kirin û ew jî bi palpaştiya rastî Heta hedekî rêkxirawa Spark bû. Me wekû lijnê xwe û karê xwe me ku bijin di nav hemû zankoa de û nav meheliyatê me navçeyê me jî ku hebûn li hemû bajara ji Zaxo, Duhokê, Silêmaniyê, Koyê û her wiha cemiyeyê cemaetê ê hikûmî û taybet li Hewlêrê ku me tevdekê me me dane hevdû ku li derekê wek mentiqa Akrê ke mentiqeke siyahî xweş e ku tevdeka li wir wa kom bike wekû nêzîkbûnek di nav va xwendevana de têkelbiyek çêbibe di pêşerojê de hevkariyek hebe û tiştekî xweş e ku di hemû mentiqeyê me ku dibêjin Rojava ke di wê derkê ê ku li Herêma Kurdistanê dimînin têkel bibin bi her sê çar mentiqeyê me ê Rojava ku li wê derkê bûn. Belê. Baş e mamoste. Sal berev dawî ve diçe, bêguman xwendevanên Rojavayê Kurdistanê hene ku wê îsal Sala 2018, 2019 sala xwendinê wê ji zanîngehan texaric bikin der biçin. Çi amadekarî ji ware hatiye kirin, wê çi ji ware were kirin ango pêşkêş kirin ji bo qonaxa piştî derçûnê, berî derçûnê jî ji bo wekû ahengeke texarucê tiştekî bi rengî hatiye amadekirin yan ne? Rastî em ew ku yekîtiya me bi taybetî ke salane defeyê texeruc him bes wekû jimare wekû jimare îsa rastî jimareke gelek baş wê bêne texeruc kirin ji zankokeyê me. Tekîd me hazirêke baş mesela ji wara kirêd mecalê weke bêjin ahengê wana kî re bes me xwest li nav kuliyata her kuliyek teqrîben tiştekî biçûk ji war çêdike bes gelek jê ji ber îmkaniyatê wayî madî belkî nikaribin çêkin. Fe me wekû planek daniye ji wekû çalakiyê me yekîtiya me Ku di vê merheleyê de me wekû ev seyrangeha hanakê me amade kir. Înşallah piştî îmtîhanata bi heys û serê va tila wekû jin vala ji ber wekû jin Ramadan û Eid jî hatiye pêş. Piştî wênakê amadekariyek baş hate ki me bikin jê re ku va xwendevan ê texeruc hemû bi hev re di yek cihî de û ahengeke baş bi wa bikin. Wekî din jî di biwarê emelî de jî wextê ku ku texeruc bûn em muhawele bikin di riyê eleqatê me ku li Herêma Kurdistanê baş e çi aliyê hikûmî bin yan ê şerîkatê taybet bin ku karibin derfetê kar ji wan re bikin. Ji ber ev çi çalakî em dikin wekû formekê tiştekî applicationekî hazir dikin melûmatê va xwendekar e. Arşîveke me heye ser vanakê bi taybetî ev ê texeruc hesab îxtîsasatê wanakê ku em karibin lînkekê çêkin di navbêna va xwendevanê me Her wiha ev şerîkat yan ev cihê hikûmî qedir imkan hesab imkaniyatê yekîtiya me ku li Herêma Kurdistanê em wicûda me heye ev çend sal ku em karibin tiştekî ji wan re gere teqdîm bikin. Baş e, Spark serperiştiya prosa xwendina xwendevanên Rojavayê Kurdistanê dike. Îsal jimara we xwendekvanan çiqas e ku texeruc bikin yê ku ser bi Spark ve? Spark projeyeke ji projeyên ê xwendinê. Ji ber projeyê xwendinê rast e Spark beşê weke dibêjin beşê sereke bû di vê merhelê de. Rêkxirawên din jî hebûn û hinek jî ê ku bê damin. Spark ji mara ê ku teqrîben îsal qeza pê texeruc bûn yani. Îsal wê texeruc bin sala çarê ne wê derbas bin jê. Teqrîben 180 xwendevanekê bi her sê. Tevaya wan ji li her sê parêzgehê Herêma Kurdistanê. Bêhtir ê li Hewlêrê dimînin. Bes teqrîben tevaya wê neke teqrîbî in 150 ta 180 kesî wê bê texeruc bê kirin. Baş. Mamoste em biçine qonaxa piştî texerucê. Wekû Spark ango dezgeh û rêkxirawên din yê ku serperiştiya prosa xwendine xwendevanên Rojavayê Kurdistanê dikin. Çi proje ji wan re amade kirine ji bo qonaxa piştî xwendinê bo nimûne xwendina master, xwendina bilind yan jî dîtina derfetên kar li pêşiya wan Alîkariyekê ji wan re pêş kir, piştfkê wan çi amade kiriye? Bi rastî wekû projeyên ke xwendina taybet ehlî heta niha ne wek Meşrû'ê Spark ji bo xwendina bekaloriyos e, bes ji bo master ew projeyê wan nîne. Bes ême wekû ketî li gorî tensîqat me bi çend rêkxirawî dî hebûn. Yek ji wan rêkxirawa ke rêkxirawa Hops bû bi warê master bes rastî me'elesef. Hesab îmkaniyatê nakê meşrû'ê na negiha serî. Heta niha ti dîrasatê ulya ku dibêjin derfet nehatine kirin ku ji riya munezemata ku wanekê bidine qebûlkirin. Bi taybetî ke xwendina master li Herêma Kurdistanê bi sîstemê paralel ê muwazî têne qebûlkirin bi pere. Bi îmkaniyatê xwendevanê me jî nîne. Fenhakê muhawele dikin bi îtîbar ev yekem def'a texerûce ke ser riya Menha Sparka. Belkû ku dibêjin bi hesab tewasila me bi wan kiriye bi îtîbar çend dewratê tedrîbî di mecal îdarî de vekirina çi hemahengî li gel me bin yan wa bi taybet bi xwe bi xwe vekiribê ji wan re. Di pêşerojê de belkî ev nakê bibe sûdek ji wan re kira û ekîd mê tensîqeke baş bikin ku ji destpêka sala werê haziriyek bê kirin ku ji bo jimara qebûlkirdin qebûl ji ji merahlê bekaloryos jî her wiha hewlekê bidin ke spark be yan xeyrî wê nakê be ku jimarek eleqe çend kursiyek hebe ji bo dîrasa macistêr. Baş e mamoste wekû Yekîtiya Xwendevanan we projeyek amade kiriye ji derveyî sinûrê Spark ku ev xwendevanên he di pêşerojê de em bêjin master bixwînin tiştekî yan tiştekî wilo hatiye amadekirin li cem we. Bo nimûne li gel aliyên siyasî yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li gel dewlemendên Rojavayê Kurdistanê piştevaniya proseke bi vî rengî hatiye kirin yan jî. Rastî wekû wicûda hereka weke bêjin me kirî me tiştek rastî amade kiriye bi taybetî ke bi îtîbar li Herêma Kurdistanê ne. Em muhawele dikin ku bi cihê siyasî nivê de cihê biryarê bi taybetî ke ji bo hikûmeta nû ku em karibin tiştek ji var bikin. Yek ji wan hewlê me ke berî pêş demekê me serdana Perlemana Kurdistanê kir bi taybetî kutla me mezin ya Partî Demokratî Kurdistan ke 45 kursî di întîxabatê çûnî de bû û ekteriyê ne tê di perlema de. Me projeyek me got me hazir bikin ji wan re ser wedayê xwendinê bi giştî. Bi taybetî ev astengê vê tariyê hanekê derketin ku hewl didin ji terefê xwendina bilind û sîstemê xwendin hemû bê pere. Ku aliyek jê re bê danîn ya imma di riya munezemata de bi heyso riayetek wan bê kirin ya imma bi sîstemê belaş bêne xwendin û ne bi pera be. Ev hewlê me bi tekîd hene çi di riya perleman de û çi di aliyê hikûmî de jî ku tensîqek me heye heta hedekî bi mekteba Rêzdar Nêçîrvan Barzanî ve ku ew jî karibin di aliyê tu deriyê qebûlê de ji wan re kêrwê vekirin ku salê bê de bi şeklekî cedîl serê bisekirin û Li gor ew projeya ku te behs kir ku hatiye amadekirin, şert û mercên wergirtinê di xwendinan ku di qonaxa nû de wê çi bin û ji bo sala nû ya xwendinê sala 2019, 2020 wê çi bin? Şert û mercê wê nakê hesab ekîd ser esasê derecat û muadelata ye ke muadelatê nakê çi ilmî be çi edebî hesab muadelatê ku hatina xwe bêjin Standina, yani hesab standardê Herêma Kurdistanê bê. Bes inu talebê me rêjek hebin. Yê master. Master weku sîstemê hikûmeta Herêma Kurdistanê bê. Bes inu çend kursîkî ji wan re bêne texsîs kirin ku karibin bixwînin. Wekî din inu bi sîstemê belaş yanî bixwînin bê pere bê beramber ku karibin bixwînin. Li pêşiya hemû xwendevanekî vekiriye eger bixwaze di qonaxa pêş de xwendina xwe berdewamiyê pê bide. Heta niha min gotî bi sîstemê muwaziyê perayê. Em hewlê xwe didin ku bi sîstemekî belaş û çend kursiyekî taybet el eqel çend kursiyekî mueyen hebe ku telebê me yê rojava li serê munafese bikin ku bêne qebûlkirin di merhela macistêr de. Gelek spas ji bo Mamoste Ehmed Mihemed Emîn berpirsyarê Şaxê Herêma Kurdistanê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava ku li gel min bû. Gelek spas mamoste.